Bismillahirrahmanirrahim. Avan alimê ku girêdayiyê bi diyanetê bena. Li hemû dewletê Rojhilata Navîn jî alimên ku girêdayiyê bi sultanê serok û mezinê wê dewletê bena. Ti carî hemû ayet û hedîsên Îslamê nayêne ser ziman. Hineka sansor dikin, hineka diveşêrin. Ji ber menfîetine xwe ya dunyewî ku ji destê wan neçe, wan nayêne ser ziman. Eynî alimê Yehûdî û Filaha jî hinek ayetê Tewrat û Încîlê ji miletê xwe diveşartin ji bo hinek sedeman, ji bo hinek menfîetê xwe yê dunyewî. Zehfê alima bi vî rengî ne. Allah Teala wan tehdîd dike dibê win ayetê Allah Teala difiroşin bi menfîeteke dunyewî. Ew dunya jî tiştekî hindik e. Li ber axiretê ne ti tişt e. Gelî alima bila heya we ji we hebe. Ayetê Allah Teala nefiroşin, neveşêrin. Nebine ji wî sinifî ku Allah Teala lanetê li wa bike. Di gelek ayeta de Allah Teala vê têne ser ziman. Ji me re behs dike. Ma hema alimê va dewleta tenê ê ku girêdayî diyanetê û dewletê bene. Ana ku mûlo dibêjim keyfa hinek kurdê me zanim zehf tê. Ev kurdê me yê axleb jê ku partiyê siyasî ve bi layiqliqê bi demokrasiyê ve girêdayî ne keyfa we zehf hat newlo. Min behsa va melayê diyanetê kir keyfa we hat. Li wara van partiyê we ew partî orguta goya got bê ez dawa heqê kurda dikim alim û mala û şêx li dora wa jî hene. Bê alimê diyaneta va dewleta bê çilo ne ev alimê va partiyê we jî eynî ew alim in. Ew jî hinek heqîqeta dibeşêrin. Ev partî, orgut û hemû dewletên Rojhilata Navîn di mesela layiqliqê û elmaniyê, di mesela demokrasiyê de yek in. Bê çilo melayê dewletê nikarin her tiştê dewletê xetayê wê bêjin, melayê bi vê partî û orguta kurda be jî ew jî nikarin her heqiyê bêjin. De bila melayekî kurda ê di nav partiyê de bila bêje heyra layiqliq zidî îslamê ye, bila bê demokrasî zidî îslamê ye. Weke hemû dewleta partiya kurda jî heqê hemoseksuela ê qûneka pîsî vê pîsîtiyê qenc û meşrû dibînê. De bila bê welat ziddî îslamê ye. De bila bêjê govenda zilam û pîreka nav hevdu de heram e. De bila bê kafir naçine cenetê. De bila bê musliman tenê dibine şehîd. Ê ne musliman bê naçê cenetê. De bila bê.